Li bîna re ez borim ji bo ji kev dîmenên di nava parlemana Tirkiyê de ku na ser ekranên Kurdistan 24 derbas bûn yên balkêş bûn cihê matmayînê bûn wisa ji ber ku di nava parlemana Tirkiyê yekem car e komîsyonê sebaretî çareseriya pirsa Kurdan tête pêkînan û hemû aliyên nava parlemanî bi hev re li ser bêguman civiyane rûniştine nîqaşa rewşê dikin Serkomarê Tirkiyê jî çawa bi germî selavî aliyên dem Partiyê kir ku Destpêka vê pêvajoyê Dewlet Bahçelî dema ku çûyî bêguman çû selavî dem Partiyê kir ku gelek dûrî hevdu bûn, êdî rewş gehişte aha awa nûke. Bizanbîn gelo qonaxên bê dê çawa bin? Birêz Pinar Hac Bektaş Oxlo ew parêzer e ji Stenbolê digel me ye. Êvar baş birêz Pinar. Êdî dîmenê nava parlemana Tirkiyê ez bawer im bo raya giştî ya Tirkiyê bi taybetî Bakur cihê dilxweşiyê bûn. Tu çawa lê temaşa dikî gelo? Roj baş Brangê Hakar. Eva hûn zanin eva çend mehe em hema hêviya komîsyonê ev komîsyona wexta hate ber hevdu wexta hate ce hevdu Tirkiyeyê de me gişka me got eva komîsyona bona aşitiyê hate ce hevdu çünkü Wexta örgüt ewê xwe danî, sîlahê xwe danî, her tişt fers kir, xwe fers kir. Wexta Öcalan banga aşîtiyê kir, wî çaxî me got êdî ser Tirkiyeyê dewleta me êdî niha her tişt ser wî ye. Em ê ça kin? Em ê yasayê derxin. Em ê yasayê ça derxin? Em ê yasayê isa derxin Ev piştî denga banga aşitiyê ev merivê hundirê örgütê de ça dest bi yanî çayê herin werin, çayê bibin azad bibin, kîjanê azad bibe, kîjanê azad nebe. Ê azadiya wana yê ça bibe. Em ê ça wana berdin, ewana yê ça herin Azadiyê xwe re bigerin. Vira bigerin, Ewropayê bigerin yan jî başka dewletê bigerin, Sîriyayê bigerin, Iraqê bigerin. Niha eva du mehe komîsyon tê ce hevdu xeber didin. Komîsyonê gazî her kesî kir. Gazî partiyê dina kir, gaziyê mamosta kir, gaziyê evê Serokê meclîsê berê kir. Vana gişt xeber da. Her kesî xeber da. Mamostê unîversîte xeber da. Fikra wana çi bin giştka got. Niha êdî komîsyon dibêje em hatine cîkî rind em cîkî rind hatin. Belê kewata birêz Pinar em ê behsê alewiyê yasayî bikin. Tu zanî jî pirsa Kurdan zêdetir Rehend û aliyekî siyasî yasayî heye ji ber ku heke di yasayên bingehîn ên Tirkiyeyê de ev pirse çareser nebe çiqas nîqaşên siyasî jî hebin derencam nabin. Kewata di nava parlemana Tirkiyeyê de gelo biyate qonaxên bên wê ev komîsyone ew hemû rapor û ew hemû nerînên cuda yên civaka Tirkiyeyê wergirtî wê bike yasa, wê proje yasayên nû bihêne di rojevê de, wê bibine yasa? Mecbûr in. Mecbûr in yasake aha derxin. Yanî eva edî ser kêfa me nîne. Ser kêfa kesî jî nîne. Eva tiştekî mîna derman e. Ça em dibêjin wexta nexweşî hebe meriv wê nexweşiyê ça ber berteraf dikî dermanê wî derxî. Niha ev siyasiyê hinê hundirê cezaevî dane ve Selahattin Demirtaş hundir dane. Evê Selçuk Mizrakli hindir dane, Figen Yüksekdağ hindir dane. Yê dinê jî hindir danin. Niha yê derê malê henin, yê derê malê gişt hatine evê hinek ser teror wexta ewna dibêjin teror de örgüt sonuçta eva örgüt tiştekî em jê re dibêjin kriminal e yani em jê re dibêjin eva herke yekî kuştiye eva ayrî ema yekî nekuştiye ema fikrê xwe gotiye. Hema tek ser fikra xwe hindir dane. Ê wî çaxî wexta örgüt xwe fes dike, êdî ev ser örgüt, fikra örgüt çû xeber dan ewana jî gere werine aşîtiya wana em binne wana. Pekî em ê ça binne wana? Her yekî re tek tek evêm her mervekî re Tiştekî ew derxin na em mecbûr in yasake êsta derxin bira her kes ce hevdu firqa wana nebe. Firqa evê Can Atalay nebe, firqa Selahattin Demirtaş jî nebe. Çunkî wana kesekî nekuştiye, wana fikra xwe gotine ew niha niha hepisxaneyê de ne. Wekî însan e pekî komîsyonê çi bêje? Komîsyon nikare yasa çêke. Komîsyon sadece ê bêje hûn yasake aha çêkin eva bona aşitiyayê aşitiya Tirkiyeyê eva Tirkiyeyê rind be. Fikra me Belê kewata birêz Pinar yanî çûna Erdogan bi nava parlemanî te dî çawa sere deriyê wî digel aliyên dem Partiyê hemû aliyên Tirkiyê jî hatibûne ba hev di derdorê nî civiyabûn. Heta bêguman Ehmed Davutoglu Alî Babacan jî li wir bûne wek ku cihê serincê tu zanî çiqas dijberî hev in li vê dawiyê. Kewata gel û mirov wisa şêt hîvî biket umêd biket ku Tirkiye cidî ye pirsgirêka Kurdan vê carê di bingeha xwe de çareser biket yan jî taktîkeke li gor guhartinê li deverê ye? Yanî Devlet Bahçelî MHP hûn zanin wexta niskêva nişkêva çû destê xwe da Dem Partiyê ev nûçaxê Dem Partiyê sala berê ez xeber didim. Wexta Bahçelî sa çû me got eva tiştekî hetanî niha nebîye. Niha êdî em dikarin bêjin Kurdê ebêm Kurdê siyasî heqê xwe ebêm ser navê zimanê xwe, ser zimanê kurmancî, ser zimanê kurdî ev tiştê kurmanc dixwazin êdî ez dikarim we re bêjim êdî niha kes nikare bêje em nikarin vana xeber din. Em nikarin xeberdanê em ê tiştê Kurda dixwazin ser kurmanciya xwe, ser zimanê xwe, ser kîmlika xwe. Wexta kurmanc evana ê xeber din, niha êdî dewlet jî hez dike erê xeber din. Niha partiyê em ê Davutoğlu hat, Ali Babacan hat, belkî Saadet Partîsî heye, Refah Partîsî ya berê heye. Evana giş êdî dibêjin eva dewlet dewlet tiştekî xistiye aqlê xwe, ev aqil me re dibêje ser van siyasî heq çi be em vana dikarin xeber din. Çunkî êdî örgüt tune, êdî ew tune, ceng tune, êdî kuştin tune, êdî sîlah tune, êdî ewa tune, ewa tune. Û çaxê evana tune bûn, tune ye, werin em xeber din. Em jî dikarin dest we destê we bigirin. Yanî eva Tayyip Erdogan duh hat rûnişt cexwe aka partiyê dinê gazî wan kir, gazî Babacan kir, gazî Dervîşoğlu kir. Binê Dervîşoğlu İyi Partî. Eva hetanî niha digo em kesîn qebûl nakin dem kêrerê be em wira nînin. Dem weke weke PKK ye digot. Ha dem ha HDP ha PKK. Kê digot? Mîna İyi Partî, Dervîşoğlu, Musavat Dervîşoğlu vana digot. Hema du hêvarê giş katin rûniştin. Ceh Tayyip Erdoğan rûniştin, gotin eva süreca êdî em nikarin tiştekî dinê mîna berê bêjin. Berê înkar, asîmîlasyon hebû. Berê bona kurmanca înkar hebû, asîmîlasyon hebû. Wana jî hundirê wana hinek wana jî digotin erê eva normal e. Niha kes êdî nikare bêje vê normal e. Çünkü örgüt ku ez tiştên berê min çi gotiye ser sosyalîstê ez hatim, ser sosyalîst düşünce ez hatim, min got ez ê belkî dewleteke Kurdistanî bawer kim, bawer bihar dikim ê bibe. Apo Abdullah Öcalan got na eva êdî xilas bû. Eva êdî xilas bû. Deng tune, şer tune, sîlah tune, ceng tune. Çi heye? Xeberdanî heye. Bona çi? Bona demokrasî. Bona demokrasiya Tirkiyeyê. Peki Belê birêz Pinar êdî rewş bi vî awayî ye geşke qonaxeke baş bi taybetî jî dîmenên civîna herî dawî ya parlemanî şonda bizanî gelo wê parleman çi bike niha tu werzê yasadanî naye pişt re em ê nîqaşa vê pirsê jî bikeyn. Gelek spas birêz Pinar Hacî Bektaş Oxlo parêzer ji Stenbolê. Ez spas dikim. Spas.